یەکێ نیسانیە جەژنا ئەکیتۆیە سەرساڵا gelên Babilî û Asûrî ne yên di welatên navbera her du çeman de Mezopotamiya. Li gundê Girşêranê ya girêdayî navçeya Tirbespiyê, Asûrî û kildanên kantona Cezîrê û bi bejdarbûneke fermî ji aliyê rêveberiya Xweser û partiyên siyasî. Xristiyanên kantona Cezîrê li hevdû komp bûn û cejna Akîto pîroz kirin. Birêz hinna dîroknasê Siryan ji dengê Amerîka re wateya vê cejnê şirove kir. عيد يعود إلى عمق التاريخ. Ev cejneka dîrokiye. Di dîroka li seranserî İmparatoriya Babilê de dihate pîrozkirin. Akîto tê wateya jiyanê, cejna biharê ye, cejna vejînê ye. Akîto ya îsalê bû derfeteke ji bo gotarên jiyana hevbeş, partiyên siyasî û berpirsarên rêveberiya Xweser bi gotinan beşdarî cejnê bûn û ser jiyana hevbeş ya di navbera pêkhateyên Bakurê Sûriyayê de tekez kirin. Seroka Partiya Yekîtiya Siryan Nazîra Gewriyê hêvî dike got bi cejna Akîto re ya îsal aştî û aramî vegere Sûriyayê. فاليوم هذا الربيع واحتفالات ام همو گل پیگ و ججنا بوهار پیروز دکین سریان آسوری کرد و عرب ام بوهار ججنا وجین پیروز دکین هویا ما اوکو بوهار لهمو سوریه وگره جوانان بستران û dîlanan û bi cil û bergê xwenî folklorî şahiya xwe li dar dixistin û dîlan dikirin. وبهالمناسبة الأكيتو أي واحد اکیتو لهمو گل پیروز به هویا من اوه کو پیش رجا ما خوشتر ببه ام همو گل به ججنا بهار پیروز دکن سریان، آشوری، کرد و عرب ام بهار ججنا وجین پیروز دکن هویا ما اوه کو بهار لهمو سوری وگره Hêjayê gotinê got cejna Akîto salane di yekê Nîsanê de dê pîroz kirin û tê wateya cejna Buharê û gelên Asûrî, Kildan, Siryan wê pîroz dikin. Zana Umer dengê Amerîka ji gundê Girşêranê ya navçeya Tirbespiyê.